چیرۆکە باوەڕنامە مرنێ خەلەکە ددووەم. نویسکار زارە ساڵح. چاف تەف دەچوونە بەر بە بihîstina dingva. Memo jineke bilind û levhatî bedew li pêşiya xwe dît. Her du çavên wî mane xar û bêhemd devê wî mabû vekirî û ma wilo. Gomlekekî spî gopişkokên wê hindik mabû ku bipekin di bin giraniya sîngan de yên dabûn pêşiya laşê wê xanimê. Bi ser de jî pantalonekî cînsî teng ku di cih de li çavan dixist li xwe keribû. Serî yên wan zilamên di hewşê de li pey dengê Keeba qundera wê dizîvirîn mîna saeta dîwar. Weke ku Memo mabû dilihayî, nêrîtiya hemû zilam û xortên li wê deverê li hev diket. Bi çavan dixwestin wê bixwin. Hinan di çavên xwe re destdirêjiya wê dikirin û hin din ew di hiş û mêjiyê xwe de ew himbêz dikirin û pêre pêre kutkuta dilê wan bû. Du wêneyên nêr û mêyîtiyê li hev rast hatin di kêlîkeke xwezayiyê de ku perda mirovayetiyê tê avêtin û vegera zayîn û jiyana ejeltiyê li nav siruşt û daristan e. Sukra Memo her birexê meşa wê ve ye ku êdî hinekî dûr diket ta ku winda bû bi ketina hundirê wî deriyê mezin re. Bêhnên ku tev mabûn çikehayî hemû hatin berdan. Memo jî weke xênî xwe li derdorê meyzand. Nizanîbû ku wê kêlîkê çima tajî hatine bîra wî. Bêhnefişkên wan tajiyên ku li pey kîvroşka dikevin. Memo carekê bi xwe hesiya û di dilê xwe de ji xwe pirsî: Niha çima ez hatime vir?